Cudî dema te xweş be quwet bi ji bo te. Yani ev mijaraya bi rastî jî mijareke gelekî balkêş e. Hin caran gilî gazin derdikevin dibêjin çima nan nexweş. Bi rastî ev rexneya han bêtir li bajarê Hesekê derdikeve pêş. Zêde li Qamişlo tune. Lê em dixwazin di ji me re kar û xebatên wan ji nêz ve ji me re ragihînin. Çi dikin, çi karî dikin, gelo rexneyê gel li wê dekê hene ji ber ku tu bêtir zêde di nava gelê Qamişlo de ye. Kerem bike şan batê Cudî. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe heger em beriya niha bi salekê behsa vê mijarê bikin helbete wê gelek pirsgirêk hebana di aliyê belavkirina nan de, di aliyê nexweşbûna wê de wê ev pirsgirêk derketibana. Lê niha ev pirsgirêk mirov dikare bêje demeke nayê axaftin him di nava gel de him di nava her kesî de ji ber ku heya astek hatiye çareserkirin. Bi giştî li Qamişlo berê firneyek tenê hebû, ew jî firneya Qamişlo bû bi navê wê. Lê piştî ketina rejîma Be'es sê firneyên din ketin destê Rêveberiya Xweser, ew jî firneya bi navê Ha Cirmiz, her wiha firneya bi navê Be'es ku niha em lê ne li kêleka stadyoma Danzdê Adarê ye, her wiha firneya bi navê Hamo. Ev her sê firne nû ketin destê Rêveberiyê. Ev firne jî li kêleka stadyoma Danzdê Adarê ye, her kes nas dike. Niha li vê derê xebatek tê kirin, hûn dibînin niha awayê çêkirina nan bi çi awayî ye. Bi giştî wek agahî ez bidim li kantona Cizîrê bi giştî 25 firne hene. Her wiha firneyên hecerî yên kevirê jî re dibêjin 57 in. Tevî wê yên tevî aboriya jin jî her wiha yên nîv alî heye jî re dibêjin. Ew jî 175 in ku firne bi xwe ya şexsî ya kesayetî ye lê hemû tiştên wê ji gel rêveberiya firneyan tê. Ji ber vê yekê jî çawa ew firne bi nîv qîmet nan didin xelkê, ew firneyên nîv alî ango nisif hed nisif alî jî re dibêjin ew jî heman awayê van firneyan nan dide. Niha li vê derê derdora 80 karmend kar dikin. Ji saet şeşê sibeha hetanî heştê êvarê li vê derê dixebitin da ku bikaribin nan derxin. Niha ev jî dîmenên ku hûn dibînin li vê derê çawa ev nan tê belavkirin. Lê ji bo ku em bêhtir awayê belavkirina nan, sîstema nan, ev nan çawa ye yanî xelk jê razî ye nerazî ye, bi çi awayê tê çêkirin û tê belavkirin bi me re Rondar Saleh bi xwe jî hevserokê komîteya Firneyan li kantona Cizîrê Kerem ke vê derê dema te xweş be. Dem baş. Me dixwest em girîngî bidin vê mijarê bi rastî. Mijara nan çawa ye niha? Sîstema wê belavkirinê çawa ye? Piştî ev sê firneyên ketinî destê rêveberiyê niha pirsgirêka nan heta çiqas astê hatiye çareserkirin? Dema we baş bê, spas ji bo kanala we. Wî got îro ev mijar anîn li ser ji bo mêvandarê me jî temaşanê me jî bibînin. Spasiya we dikin û ya dî bi rastî em jî wek komîta firna li kantona Cezîrê yanî karê me ê sereke peydekirina nan bi rojane li ser komîna û peydekirina madeyên med'ûm wek em dibêjin ji xemîre, ji ard, ji mazotê em bidin va firnê xwe bi rojane û em jî ard bela bikin gorî îhtiyacê her bajarekî gorî îhsaiyê komîna ku ji me re tên. Rastî me demê salê borî de me gelek astengî kişandin. Yanî hem jî mijarên êrîşên dewleta Tirk li ser firnê me û aşê me, hem jî zehmetiya peydekirina perçên firna ji ber ku herêmê me em zanin ku dorbêj bûn hemû. Yanî hin û hin bi rastî pirsgirêkê me jî çareser dibin hem jî planên stratejîk jî em jî di vê demê de em ji xwe re dideynin ji bo ku em firnê xwe baştir bikin, birêxistin bikin. Alîkî de jî Rastî di bajarê Qamişlo bi taybet em dixwazin bêjin jî yanî sîstemek hate danîn jê re ku îro ev firna 12 Adarê îro em birêve dibin weke Rêveberiya Xweser em birêve dibin. Wilo jî me sîstemek birêxistin me kire bajarê Qamişlo de yanî Qamişlo me xiste du beş milê şerqê Qamişlo milê xerbî Qamişlo ev firnaha ya 12 Adarê bi rojane nan didê komînê xwe bi milê xerbî Qamişlo û firnameyî Qamişlo ya mijarê didê milê şerqî Qamişlo. Ya meclîsên aborî û çandiniyê ew jî di nav de hene. Bi riya wan jî tê belavkirin ya tenê bi riya komînan? Rastî piştî peymana civakî ew sîsteman nû hat çêkirin. Meclîsê aborî û çandiniyê her bajarekî tê avakirin. Niha nêzîkî li şeş bajara hatiye ew meclis elan kirin. Ama ew meclis jî bi rastî ew jî wê mijarên aborî bi giştî ew ê êdî bişopênin û û belav kirin sîstema belavkirina nan. Ama niha jî komîtê aborî ê bajara û bajaroka jî ew niha bi vî karê belavkirina nan li ser komîna û li ser mu'temedê nan ew li ser disekinin û li ser bela dikin jî hem jî meclisê me yê aborî jî vî karî çopênin û hem jî komîtê şopandinê hene ji bo ku em karibin meseleyê ji xwe em dixwazin bêjin meseleyê şopandinê jî bi rojane em jî karê xwe şopandinê dikin wek komîta firna jî di alîkî de jî hem jî beşên şopandina firna û aşa û sewam'a jî karê xwe dirabin siyê fecrê dema ku firn bi bi kar tînin ew şopandin dest pê dike şopandina me jî ji xwe ji genim dest pê dike ji ard jî ard jî ji xwe bi rojane weke eynekê tê tehlîlkirin. Heger ew ard ne gorî mutabiq be ji muwasefat û meayîrên tê xwestin ew ard nayê nakeve firna de. Hem telîmat hene hem temîm hene ji bo vî tiştî ku em karibin berhemekî baş, întacekî baş em bidin. Hew ard ne ji baş be ji bo nan hûn çênakin. Yanî havînê beriya niha dema germê de gelek pirsgirêkan derket. Niha nan çawa ye? Nan xweşbûna wê çawa ye? Xelk jê razî ye ne razî ye? Rastî berî demekê em bêjin Hin gazin jî hebûn, hin milet jî nerazîbûnek hebû ji bo mijarê nan. Bi rastî ew jî wek em dizanin mewcekê germê em tê de derbas bûn. Di alîkî de û di alîkî de jî hem jî nan dema ku mutemed dibir dixiste ereba de ew nan ser hevdû kom dikirin bê sindoq jî. Ruxmê jî me gotibû wa sindoqa divê hûn bi kar bîn lê bi kar netanîn û alîkî de jî me şopandina me jî em çûne merakizê belavkirina nan jî navendê wana. Ew jî nan li ser hev dû kom dibû, milet zû nan nedibirin. Ew jî dibû sedemek ku bandorek li ser cûdetê dikir. Lê me jî me gelek icraatê xwe birin bi rastî. Aniha em me bilyarin derxistin jî. Hem jî em wek alîke muhasebê jî me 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 got yanî niha meselen weke hûn dibînin ev nan dikeve sindoqa de. Ev sindoqê ha jî dikevine ereba de. Ev sindoq jî diçine cihê belavkirina nan jî. Ji bo ku em karibin nanê xwe ji firnê dema baş derdikeve em dixwazin wilo baş bigihê milet jî yanî. Ez bipirsim niha ev berê firneyek tene li Qamişlo hebû ew jî firneya Alî em dibêjin ya bi navê Qamişlo. Piştî ketina rejîmê sê firne ketin destê wan ha ev yek ji wan e. Ew her du firneyên din dixebitin yan na û piştî wê ev pirsgirêka nan te dî yanî xelk dima heya saet duyê bi şev heya nanê xwe wergirt. Ev pirsgirêk çareser bû yan na? Rastî ew pirsgirêk em pê re derbas bûn dema ku milet meselen carna ew firnek tenê bû di Qamişlo de ew firin 24 saeta kar dikir. Lê dema dereng digiha milet meselen doyê şeva sê şeva di wir de milet jî hinekî acizbûn hebû hinekî gazin hebûn. Ema niha jî piştî me got hilweşandina rejîma Beis çar firne êdî ketin di sê me de ew firne jî me em em li ser sekinîn me siyanet kir me rêxistinek xistine navayê de. Karmendek nû me anîn, me ew firin bi rastî di wir de me karîbû êdî em ew aloziya Qamişlo ku çêbû em çareser bikin. Her du din jî dişuxulin. Ew her du firinê dî jî niha dişuxulin û kar dikin û kemiyatê ard ê mezin jî lê dixin. Ew jî derdora Qamişlo ema ev firin di nîvê bajara Qamişlo de ev firin bi karê xwe dikin û bi rojane karê xwe dikin û nanê xwe jî bela dikin bi awayekî rêxistinkirî. Û ew gazinê di firna Qamişlo de êdî kêm bûne, gelekî kêm bûne û nan jî bi rastî gelekî hatiye tewfîrkirin û ard jî di bajarê Qamişlo bi taybet jî hate zêdekirin gorî îhsaiya ku ji me re hat. Ez pirsa dawî jî ji te bikim, niha te got firneyên nisif alî hene, ew çawa ne? Ew girêdayî yanî te got yê kesayetî ew hin her tiştî didine wan û him jî yên hecerî ev çiqas dibin alîkar bi we re ku hîna nan bi awayekî zûtir û bigihîje her kesî bê ku pirsgirêk derkeve. Yanî niha wek te gotî destpêkê ev hejmarê va firnê me, ev firne ji xwe ê kesayeta ye lê ema piştgirtiya wê dema wê na em didine we. Jî wek vê firnê. A madeyê weke ê vê firnê ne û sera wê jî nerxê wê jî nesa ê firnê ye. Hemû tişt ê firnê ye lê ema em hemû tiştî ji we re pêşkêş dikin. Hemû bajar de ye ew jî li gundan? Na, ji xwe ew li bajarokê Qamişlo li gundê wê na piranî ew firin têne hazirkirin. Ji xwe em zanin yanî ê me wek sera me nan digihê milet 3000 e û neh nan in, rabte neh nan in û qetra wê jî seh santîmetre. Ew gorî muwasefat û meayîrê ku me danîne ew jî pê tînin jî ew a firina bela dikin bi rastî. Gelek spas dikin ji bo va. Temam. Ser çav. Belê Aras yanî ev bû bi giştî. Awayê belavkirina nan li bajarê Qamişlo, çareserkirina pirsgirêka ku beriya niha bi salekê derdiket bûbû mijara her kesî. Ev heyasek hatiye çareserkirin. Ev agahiyan dubare bikim dîsa ji bo ew temaşevan jî careke din binêrin. Yanî bi giştî firneyên li bajarê Qamişlo 25 in. Ji wan yên nisif alî 175 in ku firne yê kesayet bi xwe ye. Lê her tişt li ji aliyê rêveberiyê firneyan ve tê dayîn û bi heman nirxê ku li vê derê tê dayîn wan firneyên ji tê dayîn. Lê ew ne li bajarê Qamişlo ne. Ew li navçe û gundewarên derdora Qamişlo ne. Bi giştî awayê nan, sîstema wê, belavkirina wê, qalîteya nan çawa ye, çend nan di kîsekî de hene, em dikarin bi vî awayî ji we û temaşevanan re rakînin. Belê. Cudî li gorî me ji mêvanê te fêm kir yanî kesê bixwaze nanî baş be yan jî xweş be dikare zû berê xwe bide komînê û nanê xwe bigire. Yanî pir dereng bera li ser hevdû nebe bên der û nemîne. Gelekî spas ji bo te nûçegihana me Cudî Elî ji bo te û mêvanê te ku agahiyên han di derbarê karê firneyan de me re parve kirin.